Bismillahirrahmanirrahim. Ewanê ku şîar û sembolê Îslamê dişewitînin, qedr û qîmet û rêz û îhtîramê nadine şîar û sembolê Allah Teala. Ew emrê Allah Tealayê tesetturê çarşefê ku bin pê dikin, dişewitînin, tehqîr dikin, henek û tinazê xwe pê dikin, ewana dibine kafir. Lê çawa tu dewletekê de bê, tu şîar û sembolê wê dewletê tu bin pê bikê, ew dewlet wê te teror îlan bikê, wê te bikujê, wê te ceza bikê, Allah Teala jî van kafira, van neyarê Îslamê wê bi cehennemê wan ceza bikê, cezayê herî giran wê bidê wan. Avan kafirê ku tesettura Îslamê şewitandin wa got qey em ê bi dest bikevin, em ê pêş bikevin, heqekî û mafekî bi dest bêxin. Vê çawa tesettur şîara Îslamê ye, rûtbûn û tazîbûn û mînî etek jî şîar û sembola şeytan e, beyreqa şeytan e. Divê ku em jî em wa bişewitînin. Wan tesettura Îslamê şewitan em jî em ê mînî etekê wa beyreqa şeytan em ê bişewitînin. Ev sedsala Ereb û Tirka laîqliq û demokrasiya Ewropayê, qanûn û nîzamê Ewropayê anîne nav xwe ku qey em ê bi ser bikevin. Em ê îşekî, karekî, heqekî bi dest bêxin. Ev sedsala tiştek bi dest nexistine. Gelî Kurdan, rast e. Heqê me hatiye xwarin. Zulm li me hatiye kirin. Lê belê di vir de sûcê Îslamê nîne. Bi şewitandina bi şewitandina çarşefa Îslamê hûn ti heqekî bi dest nayêxin. Hûn dibînin ji vê beyreqa şeytan re jî etîketek heye. Mezin etîketê wî. Her bijî cehennem ji bo kafira. Ji zalim û kafira re her bijî agirê cehennemê. Îran ne dewleta Îslamê ye. Zulma ku dike fatora wê ji Îslamê re nebirin. Îslam dînê Allah Teala ye. Dînê heq e. Kesê ku xeyrî Îslamê xwe bi dînekî dî bigire ew î di xisarê de ye. Roja qiyametê cihê wî ceheneme ye. Îslam zulmê li ti kesî nake. Li ser navê Îslamê hinek zulmê bikin ew sûc sûcê wana ye ne sûcê Îslamê ye. Ey kafir ne hûnê di vî agirê cehenemê de hûnê bişewtin. Agirekî dijwar ne weke vî agirê dinyayê ye. Tobe bikin. Allahu Ekber. Allahu Ekber.